Di sisê gulanê Roja Çapemeniya Azad a Cîhanî de rewşa rojnamegerî û rojnamegeran li Bakurê Kurdistanê û tevahiya Tirkiyeyê tê nîqaşkirin ku li gorî rojnamegerên sînornenas di lîsteya cîhanî ya Azadiya Çapemeniyê ya sala 2020 de Tirkiye di nava 180 welatan de di rêza 154 de ye. Dîsa li gorî rojnamegerên sînornenas di sala 2019 de li Tirkiyeyê 586 nûçeyên ser internetê hatine sansürkirin. Burada bölgede biliyoruz bu geçmiş yıllardan. Derbarê mijarê de Serokê Cemiyeta Rojnamegeran a Başûrê Rojhilat Veysî İpek dibêje tabloya niha cihê xemgîniyê ye û her wiha yasa jî hene rewşê wisa rave dikin ku pêkanê li gorî wan yasayan serî de rojnameger herkes wek tawanbar verin nîşandan. Bugün 3 Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü gününden önce. Di demek ku em pêşwaziya Roja Azadiya Çapemeniyê dikin de giştînameyek hate derxistin ku dema hêzên ewlekariyê karê xwe bikin qedexeye ku dîmenê wan were kêşan. Ew yek bo Azadiya Çapemeniyê pirsgirêk û li dê jî makezagonê ye. Divê rojnameger di karê xwe de rastî guwaşê neyên nekewin wê rewşê de ku xwe sansûr bikin û divê rojnameger ber bi alîgiriyê ve neyên kêşandin. Li gorî daneyên saziyên sivîlên rojnamegeran li Tirkiyeyê 91 rojnameger girtîne. Di 5 salên dawîn de nasnameyên rojnamegeriyê yên 3804 rojnamegeran hatine betalkirin. 11157 rojnameger bêkar mane. Rêveberê Komeleya Rojnamegeran a Dicle Firatê Zeynel Bulut amaje dike ku ev rewş nîşaneya qelsbûna demokrasiyê ye. Dema ku mirov li vê tabloya heyî dinere rewşekî kambax mirov dibîne. Yani li welatekê ku Azadiya Çapemeniyê lê tune be tê wate ku li wê welatî ne hiqûqê ne demokrasiyê heye ne jî mafê mirovan heye. Taybetî jî li Bakurê Kurdistanê ji bona Çapemeniya Kurd nahêle ku tu nefesekê bisî nahêle ku em bêjin tu bi awayekî azad nûçeyan çêbike û tu ragihîne. Li gorî daneyan di serdema rewşa awarteya davbera 20 tirmehê sala 2016 û 18 tirmeha sala 2018 de 178 sazî û dezgehên Çapemeniyê hatine girtin û di navbera salên 2003 û 2018 de derdora 12,000 rojnameger jî hatine darizandin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.